Şandekê Emrîkî ku pêk hatibû ji cêgirê Balyozê Emrîka li Iraqê Joy Hood و cêgirê Konsulê Emrîka li Hewlêrê Steve Gillen و şandê digel de seredana parêzgeha Laleş kirin ji bo pîroziya cejna Çarşembiya Sor û ji nêzîk sehkirina rewşa parêzgeha Laleş. We are paying tribute to all Yazidis, but especially those who suffered the genocide at the hands of Daesh. ئێمە ڕێز لە هەموو قوربانیانی یەزید دەگرین بە تایبەتی ئەوانەشی کە بوونە قوربانی لەسەر دەستی داعش. We are committed as a government to help people recover from this horrible atrocity. ئێمە وەکو حکوومەتی ئەمریکا پابەندی و ئیلتیزاممان هەیە بۆ یارمەتی قوربانیەکان بکەین بۆی چاک بنەوە لەوەی کە بەسەریان هاتووە. گازندên hawelatiyan hebûn ji wan şandên seredana parêzgeha Laleş dikin ku di warê praktîk de çi nehatiye kirin bo wan ku careka dî vegerine cih û warên xwe. Piştî vê karesata Şingal ya bi serê me hatî, me dengê xwe û gazinda xwe me gihande gelek van şanda bes lê mixabin bo me tiştêt me hemû cî bi cî neyne wekî ev xelkê tu dibînî di bin çadira de li van kampa êk cînosayid bo me nekirin ya duyê ev meqabirê cemaî û ya sê yanî me îmarek divêt me ev munezematê tên ev wufûdê tên bi rêka meclis ruhanî ew jî teqsîr nakin wan jî ew dibêjine van şanda bes lê mixabin bo me hemûyê cî bi cî naînin çengo ev karesata ji hecmê me meztir bû. Em rezîl bûn, em qijok bûn, em rihevdal bûn, di birad me hat nekuştên, Xwedê em nuhel hêk hela deyne ne tiştekî dine ma, em zarokên me belengaz in, rezîl in, tiştekî me nîne. Wî Xwedê me Xwedê li me bête rehmê, me vê milcîkê xwe vegerîn, me vê Xwedê carkê deryekî li me veke. Piştî karesata Şingalê û komkujiya bi serê Êzidiya hatîn, şandên Emrîkî û dîsan yên civakên nêvneteweyî seredana parêzgeha Laleş dikin. Selam Balayî, Dengê Amerîka, parêzgeha Laleş.